Li nav kampa ne tene êş û çîrokên trajîdî hene, xelk koçber bûye, hatine li vê derê Başûrê Kurdistanê dimînin, Kurdên Rojava bi beşdariya 16 tîmên werzişê li tevahiya kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Domîz li Herêma Kurdistanê qehremaniya volîbolê bi rê ve çû. Bi serpereştiya Navenda Serdem li kampa Domîz qehremaniya volîbolê bi rê ve çû û di wê qehremaniyê de ji tevahiya kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin hatin Domîz û beşdar bûn. Serpereştiyarê wê qehremaniyê Ridwan Wehîd dibêje ku ew dixwazin şanda werzişê li nav penaberan xurt bikin. Karnaval û Mehrejana Newrozê yê. Ev karnaval li Rojava Belişî ev sala sisiya li Herêma Kurdistanê çêdibe ji xelkê Rojava re. Her derbê ji hemû kampa tên muşaret dikin. Gayeta me ev xortê me em bigihên hevdû, mehebetek di nav me çêbe û bi nefsil weqt em cîlkê rakin ku nû heş kurd taîra bikin û pêş.